Kampanya Zimanê Kurdî bi her alî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye berdewam e. Li gel hejmarek saziyên ziman, rêxistinên civakî û partiyên siyasî li ser medya civakî jî welatiyên ji pîşeyên cuda beşdarî kampanya dersa bijarteya Kurdî dibin û banga wan bo malbatan e ku pêşeng bin ji zarokên xwe re da ku bikaribin di dema wê de dersa zaravayên Kurdî hilbijêrin. Eser çetin ku pisîşkekî Kurd e amaje bi bandora ziman ya li ser tendurustiya mirov dike û dibêje. Roleke girîng ya ziman di wergirtina xizmetên tendurustiyê de jî heye. Zoy doktorekî Kurd jî ez veya diqadî de dibînim dema ez nexweşê xwe dinêrin Kurdî wan dipeyivim bi rastî têkiliya me pev çê dibe ez vînim tedaviyan baştir digêje ciyê xwe û bêtir ji me hez dikin bêtir bi hev re digêjin. Bi heman awayî hevalê me parêzer avukat hene, mamoste hene, her wekî nigir ê Kurd û Kurdî ra dibin pir alîkariyan digêjî gel û ji bo parastina ziman, çand û kultur û kurdayetiya me karekî pir hêja û girîng dikin. Ji bo ev berdewam bike û ji zarokî dest pê bike bi rastî pir girîng e di dibistanan de, di mekteban de Kurdî bok ders bê dîtin. Mizgîn Yalçın jî mamosta zimanê Kurdî ye ku li ser medya civakî perwerdeya Kurdî dide. Yalçın dibêje ji bo siberoja zarokên xwe divê hemû Kurd beşdarî vê proseyê bibin. Hûn jî zanin ku prosesa hilbijartina dersên Kurdî dest pê kirine. Hûn jî bi zarokên xwe dest di zarokê xwe bigirin û herin dibistana hilbijartina zimanê xwe bikin. Ya zazakî ya kurman jî hevalino. Hûn jî zanin ku ziman zanîne. Ziman xwe nasîne. Çi xweş gotiye Celalet Alî Vedîr. Wezareta Perwerdeya Tirkiye îsal bi awayekî fermî dema destpêkirina dersa bijarte neragihand. Lê piştî belavkirina formê bi pêşengiya saziyên ziman weke sala borî kampanyek hat destpêkirin. û dê ev kampanya heta dema bidawîbûna vê proseyê bîstê vê mehê berdewam be.